تماشاوانên hêja ez ajansa Mernews navê min Çîçero Beqûno kê ev paşnav li min kir ez nizanim lê bi Xwedê zî bigirîne ez ê serî bi kulma pir çiqînim. Ez nihakê li Stenbolê me 7 metre berf hatiye 7 metre. Şşt keçikê ka were em ê pirs neştekin. Kerem kin. Tu xwendevanî? Na tişbê xwendevan e. Tu xwendevanî? Ew ne xwendevan e. Ka hera. Tu xwendevanî? Kîjan qenal e? Mernews TV'ye. Alo. Ezim. Hera. Tu xwendevanî? No. Xwe sipa xwe deve çima te min dikire? Hera. Şşt kurko ka were ez te tişt neşte pirsim. Îro sara newlo? Na. Ya ka. Sara newlo ev der. Na. Law min tenê Sara. Evîna min bêriya te kir. Ka hera. Min jî bêriya te kir. Ev çi belane ya? Li vî meyzênin sermayedayê de hişko hola bûya. Merheba iştara. Erê çima tu naşterî ev çi fehşîtiyê te ne? Te biştexla. Serî yî firî baz da.